Westiyan li bajarekî di nav çar duwaran de di jiyanek mahkûmkirî de me êdî sebra min jî nema baweriya min jî xilas bû ji gotinên sebir bike an jî kanvelêrin xweda çi dike lê kes nizane ku dofana nû ti serê min de rabûye û ez di keştiyê de bi tenê serê xwe me bedena min di agirê İbrahîm de dişewte Nemrûd bi kenekî barbar li min temaşe dike êdî qêrîna dayika min jî nikare min xilas bike û ez li ber ava Musa diherikim di çemê Nîlê de birçîma me li çola Kenanê êdî hewara Yusuf jî nikare min xilas bike ji ber wê ez westiya me ne hêza min maye ne jî bawerî êdî nikarim serê xwe hildim li ber zulma Nemrûdan li hember zihniyeta Firawûnan jiyan li min wêran bûye di nav bajarekî xirabe de mame di kûç û kolanên xalîkirî de di nav dojeya mahkûmkirî de çar duhar bi ser bin tê û êdî lêçariyê ez westiya me